Kurdistan و سوریانی پرسا کرد و چارەسەریە پرسێ و دانا مافێنوانە لە هەردوو وڵاتان گەلبەڕێ سینان چفتیۆرەک پەرلەمەنتارێ دەم پارتیە یێوانەیەش دیاربەکرێ پاواکی ڕاستە خودێت گەلمەدا بەبەرە سینان گەلک سوپاس کوین گەلمەدانە دەستپێکی ئەز یعنی وەکە کلیلا چارەسەریە vê pirsê taybetî vî demî da tete behezkirin hevdîtinal İmraliyê ya gel rêberê PKK'yê girtiye Abdullah Öcalanê bizanim du mahîk bersiv çi biye jivan kengiye tiştek diyar e heta nuke dawî zanyarî gelek spas dikim malava serî de bayê bêjim sibe komkujiya salvegera Roboskiye em êkî jiyana xwedan bi rêzdarî wana bi bîr dînin lê berpirsiyarê komkujiyê bi tundî şermezar dikin bira baş pêfam kirin ki komkujiya Roboski pîvana demokrasî û huquqa Türkiye eger ew mesela ne çareser kirin êk ew komkujiya biryar de o wek yani kiryar kiriye ne ceza kirin darizandin huquq û demokrasiya Türkiye wek em bêjin merî nikanê bêje li Türkiye huquq heye yan demokrasî heye na em vegirin ser vê meselê duhîzî pirskirin mi got yani dihêla wek em bên hevdîtina Öcalan ne tiştek tune dimi de agahiyek tunedir ji bo vê herîsê de ez hatina min wek em ser Rojhilata navîn va bûyerê paşin Kurdistana Rojhilat em bên bûyerê nûh li ser bandora wî li çid ve çin eve dixwazim ser wî biskinim yani çûnû hatina heyata İmraliyê ne beliye devlet vek lîstikek çêdike em hêvî dikin rokê pêş de pêşî vekin heyata Dem Partî here bûne Fikru Ramanê Öcalan hundir ê derve bi ragiştira parve bike ê baş bûye eger daxwaz dikin ki Öcalan bê meclisê bi grupa xwe de biaxive serî de bira ew ê rakin divê şê bira tecîd li ser rakin bira weke parêzerê xwe û malbata xwe re biaxive dîtinê xwe bîne ziman tamam yani başa hin jî dibêjin rêgirî tê nekirin sedema rêgiriya çi ne yani nuke Tirkiye li hîviya çi ye çi tiştek çêbe çi li Tirkiye çi jî li Sûriyê heta ku ew hevdîtine çêbe li ser hevdîtina mesela Öcalan belê yani ew daxwazê devletê çi ye ne beliye devlet çi daxwaze çima îllam dixwaze ki heyetek here Öcalan bûne ev zihî ne diyar e ne beliye lê em texmîn dikin ama li ser texmîn em naxwazin nirxandinê bikin ji bo wê gerek em rê bipin ka îro siver disve ê çi bikin çi nekin lê armanc dikin eger rokê pêş de heyata Dem Partî here Öcalan bûne lê pêşiya wî ve nekin çima ew wek problemek e yani Arîbe bes dî jî me nûçeyek hebî ser yani hema bijî van 24 dem ji mêrên dehatî da hevdîtin dê hebe şanda Dem Partiyê de serdana Îmralî bike hevdîtin dê pêkverin yani ew zanyariya rast bî hatiye helweşandin yan jî wekî xwe yani divê hêlê de agahiya me tune ye eger hevdîtinê çêbû ve çê neve tamam xwe dike ki devlet dixwaze devlet Bahçelî dixwaze dike ki rokê pêş de hevdîtin çêbûye lê ew miheke ew tê gotin bir hevdîtin çêbe îro sibe ama hevdîtin çê nabiye çima çê nabiye ew zî ne diyar ew zî ne beliye başa yani qanetê me heye lê naxwazim ser wê nirxandinê bikim baş min mebesta min ez ser vê pirsê rawestam çünkü tête gotin hema renga evekilîla çareseriya pirsa Kurd be çit nava Bakurê Kurdistanê jî de heta karîgerî ser Rojavayê Kurdistanê hebin lê ez biçime ser Rojavayê Kurdistanê dîtna weke Dem Partî bi taybetî Tirkiye dê çi bike ku mafên Kurda bêne danan rêgiriyê dê bike yan jî dê alîkariyê bike gelek spas dikim ew giring e serî de em vayê bêjin li Rojhilata navîn armanc devletê Rojava serkêrşê wan veke bên İngiltere û Amerîkaya müttefikê wana em bên İsraîl û Tirkiye armanc dikin ki Rojhilata navîn pergela xwe nûh çê bikin Dê pergela nûh da car da armanc dikin ki hêzê kurevî ê nav devletê ê Rojava wek Çîn
Ez بله دنگ تتید ve Çin, Rusya, İran bandur evvel ser Rojava'dan bir raba. Ya dengemi jardı teyemni mi? Faham nekir. Az dağıfım dengemi jardı teyemni. tamam اگر افکار من عالی کار بند دنگ جبوی نچم بردام ببر سینا Ha. Yani Armanca veki bandora veki ben Rusya, Çin, İran liser Rojava'dan navin rakın. Armanj evet. Yek. Düdüğü sistema embejin ya üniter ya Esad hata hilveşandın. Xoya ki veşinda le Suriye sistema ka üniter ne mümkün ne. Geliz kabul nake, geli Kürzi kabul nake, geli Dürzizi kabul nake, ve ki ben geli Nusayrizi kabul nake. Kik serve sistema ka nü ve ki ben yani illan bir sistema ka üniter le Suriye berdavam bike ev şaşiya ke mezine ev dua sedama şerri nafkaya berdavam. Türkiye serve ısrar dikiye Armanj eveki Xusariya Rojava vek mina em ben statüya ke fermi de magazona nuh de jî negre Armanj eve le kanete me eve Bavariya me eve li vê şinda ne tene gelê Kurd vek em ben hemû gelekî mihanin ziman vek em ben Durzî, Ermen, Nusayri vana qet sistemeka üniter kabul nakin ev yek. Dudî niha kê devleta evî hilveşan devleta rejima Esad hilveşan eşkere vekiliye ki bi pişkiriya Amerika û bi pişkiriya mühendisliğe İngilistan'dan İsrail eve hilveşan. Ve hemû rojema van zîvayî dibêjin. Ertuğrul Özkırkızî dibêje. Divê ki Türkiye gava merhala davî de li kete veken ben pişkirî da heteşe. Hatta ki heteşe nizka Şamê bû Türkiye li dervayê vê bû. Ji bo wê gotina ve propagandaya başlayan demek ki mes Şam tamam kir rızgar kir sırada Kudüs'e de ev propaganda belki jüvan Nijat Perestiye pelave bilin bikin belki belki em ben dibe ama rastin evnine em bana Türkiye'dekin bira rastiya geli Kurt ya Xusariya Rojava roke peşer nasip ke. İro yası ve illan ev rubu en hazi rubiye zati. Eğer daha az dikkat ser Rojava'dan navin bandora hazede bike ve çay gerek seri da diyor ya milli xubda desti xadirış ke Xusariya Rojava. Tişki dibêjim niha devletê dagirker serî de em bên Türkiye. Haya em bên Iraq dibêjin ki me xetayek li Iraqê kir ya 2005 em vê xetayê li Sûriye dubara nekin. Xeta çi ye? چه؟ Xeta veke bin hükümet Heremî Kurdistan bu arteşê pêşmerge di destûra federal ya Iraqê de bi fermî jî girtin. Wê xeta dibûnin divê em wê xetayê li Sûriye dubara nekin. Ev zî şaşiyeke mezine. Ev zî şaşiyeke mezine. Ev xeta nebû. Gelê kir sed û pênce şinavê çi bê tekirin baş e? Veke bin tekuşîna azadiyê da. Şewa? şinavê çi bê tekirin ku ew xeteriya çê nebe? Ha Kurdê çi bikin. Baştıra gele giringe ev. Ji bo wê yekem evekî gerek Türkiye sînorê xwe bizanibe. Sistema Esad Türkiye hiline veşan. Ji bo wê zî sistema nû, pergela nû Türkiye illam her tiştê mînan bibûye ev ne mümkün e yek. Du dîvî şevakê devletê dagirker li şer şaşî û nakûkiyê xwe li dijî Kurda li her di dikin tên cem hevdi ger gelê Kurd zî li ser destketinê xwe li ser rastiyê xwe îro nîzike hev dibin. Yekîtiya xwe pêk bînin. Ji bo wê serî de Rojava gerek yekîtiya xwe pêk bînin. Paşî gerek Rojava û em bên Herema Kurdistan rokê pêşa nîzike hev dibin. Mesajê hevpar li raya giştîre parva bikin. Başa berê Ya sisê evayî bêjim. Niha yên Bakurê Kurdistanê min bestan jî Tirkiye giştî weke Dem Partî. Hîn hest pê dikin babetê çareseriya pirsa Kurd têkelî çareseriya pirsa Kurd Rojavayê Kurdistanê biye. Yani her du weke kar til beramberiyê ku dibû nimûnel aliyê Tirkî tê tevkaranîn. Ji bo ku tiştekî wisa çê nebet gel aliyên siyasiyên Kurdî peywendiyê da nehîn. yani kanata me evekî Türkiye siyasete xayê hundir li Bakırê Kurdistanê li ser Rojava dimeşiye. Eger li Rojava statû
bu fermi Türkiye başlı zannediyor ki hündür mecbur ki 25 milyon 30 milyon Kürt ra statü kabul bike. Be statü nabe zati. Juba ve ısrar dikiye ve kemejin ki statü Xuseriya Rojava ne ve fermi cadem hani zaman evşaşya kemezine Bagemel ve deril gele merel revşenbir emere. Vak Şeyh Murşid Haznevi çevadı beje ısrar dike bana parti emedike, bana seyda emedike, bana revşenbir emedike. Vak ki vicdanı gelin. Mecarak diz hanı zaman mina Jean Paul Sartre de mesela Cezayir'de çevakı diji siyasete Fransa derket herişa Jean Paul Sartre kirin hamu gişya goten ki Jean Paul Sartre vicdanı Fransa'ya. Ek vicdanı gele Kurdun gerek revşenbir eme, seyda eme, melle eme, vana dengi hayro bilind bikin, lisser partiye le binirin, iro partiye me nizike hevdin nevn, le Rojava Kürdistan'ı eşoğak nizike hevdi bun. Bangemel PYD re, bangemel MKS re'ye deste koru ki derece hevdi bikin. چه عالیه ود گل قندیل چوا پیوندی هنه گونو که دخواست تکرن دست دروت نوار روجاوای کردستان دانه با اوای که راستا خوشی بحثا قندیل تکرن چک بین دانان پک که یا پک او بین در خستنی روجاوای کردستان بخوت ده بن دخواست که هو ساته تقبل کرن مناقشه سرته تکرن بباش هم نکرم او بابتی روجاوای کردستان دخوازی یکی دانینا چکایش عالیه حسده و چک دست دولت دابن یا دویجی پکک یا پگه الویری نمینن بهر اواکی هبه جوی که ترکیه مطرسیار سروان ناف چاچه نکه قبیل نکد و چه زانیاری هنه او بابتل قندیل چاته تبحث کرن چکی وکی گل جرات تبحث کرن یک آلی کرنا پرسا یان الامرالیه یان القندیلیه یان جی پیک وه نه به سری ده وای بیژن Xuseriya Rojava di nav sistemeka federal ya Suriye'de bê kabul kirin mesela hesede de orada tê şareser kirin. Çawa tê şareser kirin ew mesela wê şahê navxweyê hêzekê pêkanê federalizma Suriye'nin. Eger serî da sistema fermî ya em bê statuya fermî ya Rojava nê kabul kirin ve şahı mesele din. Em ben bira sedegel bira derke ve xu bela bike yan filan bu ve bevan bu evna dibin ne rastın. Eğer Türkiye bak bavari bide bu fermi beje az statuya Rojava Kürdistan'ı nas dikim ev pirseve edin paşi ten Rojava. Ama de seri de Türkiye diyor ki az statuyu kabul nasıl. Az dixwazim de 40 kilometre seranser Rojava Kürdistan'ı ve kembin evlehiye ki sinuraki evlehi şekin ezati Kürdistan namine. Jibo ve çareseri vaya de Irak'da Kurda çareseri derxiste holi. Le Kürdistan'a Irak'da. Le Suriye Kurda de facto derxistiye holi. Eğer ki le Rojalata navin le Suriye bi taybeti çareseri de gere kerem ki le pratiki Kurda binirin. Kürdistan kirin baxşa ve zeviye gelan ve bavariyan hükümet Eremi Kürdistan zikir به زمان فرمیانن همو وکمن باوری بس کرتی یعنی کرتی برای سینا کرتی اول کتنی هنجتن جدی کارکی ناکد جبوی چاره سریه چل سوریه به چجیل باکور به kanat emir Türkiye jibor mesela çare serkirne kat gaveki navje Türkiye armanj dikiye ki aloziye lüsüde kur bu. Eğer Türkiye ısrar bike beje ki İllan bira sistema ki üniter şebe kerem ki Lüsuriye ve şahı şerri nafkayı berdam ki. Gellek spas برای سینان چفتیورک پارلمانتاری دم پارتی وانش دیاربکر پاکی راستا خوند گل مدبون گلک سپاس بود